Rojava xêr gelek tamaşevanê me hêjes eyda miletê xwe temanî pîroz dikim û ser ji eyda êzidî yek tv. Bira timê nava şaya davin ez bi dil û ciyan eyda ve hemiya pîroz û bimbarek dikim çi qas êzidiyê me ser rûbarê dinê henes eyda wana temanî pîroz û bimbarek dikim û ser ji eyda êzidiyê me şengalê bira êzidî dê sorbê hewara êzidiyê me şengalê û tim tengasiyê nevînin û ji bona eyda êzidî mij stranek çêkiye ew strana mij jî hûn karin guhdar kin û ser Facebook, YouTube û ser kanala SD Yek TV. Gelekî spas silavê min û hemû